girar nexweşiya bo, zarok hiş birincê dikin. Ana ez zilamim ya te, gotina min yek nabi dido ser girarê ser girarê. Bavê Laleş û hevjîna wî Gulê du akterên Rojavayê Kurdistanê ne ku ji 11 salan ve vî karî dikin û heta niha pênc fîlm bi zimanê Kurdî berhem anîne. Tevî ku bavê Laleş bi her du çavên xwe nabîne jî lê ew bi xwe akterê sereke di fîlman de ye. Ez şêx buhiştim, xwedî xişt û niviştim, înşaellah Xwedê ji dîn û îmanê nehiştim. Û tevî astengkirina zimanê Kurdî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve û hin astengiyên civakî jî karî li gel hevjîna xwe bala xelkê bikişîne fîlmên xwe. Zehmetiya ku me dî, zehmetiya pêşî ji alî rejîmê de û ji alî siltatê emnî de nedihiştin ku em kar bikin. Fîlmê me nî sînema bi zimanê me nî kurdî bû, bi zimanê dayikê bû, nedihiştin, qedexe dikirin. A di dwan ji endamê jin, endamê jin kesî yanî jina xwe ew keçika xwe ew qîza xwe bi mer nedişandin digot şerm e wê çilo kar bike û çilo wê di sînema kurdî de derkeve di sîdya derkeve. A sisiya me ji aliyê aborî jî me gelekî zehmetî didîtin. Bes çaplapa devê te çirti nabê û serê te yî mezin. Grûpa Bavê Laleş ji 15 kesan pêk tê û piraniya fîlmên wan li ser pirsgirêkên civakî ne. Ji ber ku endamên jin kêm in jî hevjîna wî neçar dibe di fîlmekî de rola du karakteran bilîze. Di gelek fîlma de ez bi du rola rabûm çimkî endamên jin gelekî tune bûn. Ez bi du rola radibûm û her yek ji yê di cudatir bû û ti kesî jî tê de nedixist ku min du rol çêkirine çimkî di riya tîmê min de, di riya mekyacê de, di riya por û cila de me xwe diguhert. Di her karî de weke ku zehmetî hene xweşî jî heye û di dema girtina dîmenên fîlman de hin bûyerên komîk derdikevin. Dîmena me ew bû ku ez lêxistinê ji hevjînê xwe bixwim, hevserê xwe ku ew lêdanê li min dide bi kembera xwe nî bantaronê lê li min dide. Li wê demê min lêxistin gelekî xwar û destê min tev de şîn bûn. Giriyê min yê rastî bû ew ew qaêş nêzî deqe û nîvkê yanî me kişand û di dawî de min got nabe yanî tişt nabe. Ya giring ku ku xweşik derkeve lê mixabin ew dîmen tev de nehatibû kişandin çimkî ku weynekêşê me li rêk nexistibû. Ew çi devê te de ye? Te kutik nexwarine. Em ê anem li destê xwe dax. Destê xwe dax. Welatiyên Qamişlo jî li fîlmên Bavê Laleş û Gulê temaşe dikin. Bi dîmenên êşê diêşin û bi dîmenên komîk jî kêfxweş dibin. Ez gelkî hij eflamê Xalo Welîd dikim ê xaseten ê Kunduro û ê mirîşkê ji seyarê davên bes hij filmê meşhedekî nakim wexta jê tirsim ser mezel mêrikek nexweş ke ez çavê xwe digirim wexta ew meşhed dir. Bi zimanê Kurdî dibêjin. Ev nihaka di vî di vî wextê hanê de meselen zarokê me, jinê me, zilamê me giştik geva ku wilo disemicin bileks zimanê wa yê Kurdî bêtir qewîn dibe. Ji ber rewşa xirab li Rojavayê Kurdistanê, niha karê bavê Laleş û Gula Kurdî bi awayekî demkî hatiye rawestandin û bi hêviya wê yekê ne ku aliyek piştgiriya wan bike da ku bikaribin karê xwe berdewam bikin. Hema zê ser birincê çêkim min qerisî te. Ê hema te jî xwar de he ehway ba.